Ji Moskowê 311 kîlometreyan dibrin da ku jiyan û kultûra Kurdên bajarokê Nûbesî li parêzgeha Eryola navarasta Rûsyayê nas bikin. Mayîna li ser bilêndahiyan û nêzîkî beravan ew taybetmendiye ku Kurd pê dihatine naskirin. Tevî ku ev Kurd bi dijwarî û zehmetiya jiyanê hatine koçkirin, lê ew bi xwe dibêjin bi jiyana li vir razî û dilxweş in. Em hatine Qirgistanê ketine dê bavê me. Ez ê Qirgistanê hatime dinê Oşskê Oblast. Zivê de wê me jiyê çûne me buraya şemiş bûne heta 2011. Zivê de zî em hatine Rûsyê. Zarê min 6 zarê min hene. Êvgir êçûn gişk vira dixebitin, qîzê min gişk vira dixebitin. Girin de em vira rin dijîn, vira rin de. Bav û papîrên wan beriya sedayekî ji Bakurê Kurdistanê koçberî bajarê Batûma Georgiyayê bûn. Bi fermana Stalîn ji bo Qîrgistanê li sala 1944 hatin veguhestin. Tişta ku bala mirov dikişîne, piştî zêdetirî sedayekî ji dûrketina li cihê xwe, ziman û kultûra xwe bi başî parastine. Em jî xwe mala xwe de zimanê me em got zimanê xwe xeber din. Bavê min sade digoşt û sade gere zimana xwe xeber dî. Zimanê xwe gere bîr nekî. Ez dixwazim bire ew kurmancî zanibim, bire zimanê xwe zanibim, bire kincê xwe zanibim, çekê xwe zanibim, milletê xwe, malê xwe, bavê xwe, ciya xwe. Gere zanibe. Ça bavê nîşanî min daye gere ez jî nîşanî wana bidim de. Beşeke zêdeya van Kurdan bi çandiniyê û xwedankirina ajalan mijûlin. Di vê rêyê re hem debara jiyana xwe dikin, hem jî pêteviyên vê navçeyê ji dexlûdan û berhemên şîrîniyê dabîn dikin. Her malek dawerxekê du mangayekê çelekekê çelekeke pezixene. Çelekê me saat 6 sivê ji tajut. Hem gidatimin çelekê didişin, bûka me taşin serî. Saat 6 tajû, saat 11 nîvra tê wê doşkevre didişin. Şîr didişin, qatağa dikin, peynîr dikin bo Êzivistana. Dikin eviyekê de. Ême tibin hûr. Kurdin vê navçeyê digel milletin din jiyana xwe de ribas dikin. Peywendiyên civakî, aborî û kultûrî bi hev re girê didin. Yek ji cîranên wan dibêje bi dostane bi hev re dijîn. Ev dema 6 bû 7 salan e ku em cîranê hevin. Alîkariya hev dikin û carcaran li ser yek maseyê kom dibin û xwarinê dixwin. Dema hevjîna min li gel vê mabalata Kurd mabû, berdewam li gel hev bûn. Rojane hevdû dibînin û pirsa hev dikin. Beriya niha min li gel Kurdan kar kiriye. Dema ku ez berpirsê yekîneya çandiniyê bûm. Li gor serjmêriya sala 2010 li sînorê parêzgeha Eryola 1353 Kurd hene. Lê derbarê navçeyê û li gorî xaka wê hejmareke zêdetir ya malbatên Kurd lê bicih bûne. Bi gotina wan niha zêdetir ji 5000 Kurd li vir dijîn. Piraniya zilaman li Moskowê kar dikin. Ciwan jî bi xwendin û werzişê ve mijûlin. Bi awayekî giştî, Kurdin li vir civakeke giring in di warê ajaldarî û çandiniyê de.